Gelê temaşevanê hêca ez dixwazim hikayekê xwe bi îbret û ez ji we re parve bikim. Divê zemankî padîşah awa dere li ber devê behrê ji xwe digere û mêze dike kî yek way û nîka xwe û hazir kiriye û davê behrê û ji xwe masiya digire, qismetê xwe digere. Û kêfa padîşê jê re tê diwê tu çi dikî diwê wela ji xwe qismetê xwe digerim. Û padîşa kêfa wî jê re tê dibê kî û bi soz tu nîka xwe bavêje eger ku çi ket serê wê nîka te ez ê bi qasî giraniya wî ez ê zêr û zîv bidim te. O divê temam. Wele ew camêr nîka xwe olta xwe davêje hundirê behrê disekine û disekine disekine û nîka xwe radike radike û hestûkî awa xwar û piçûk û dikeve serê nîka wî û radike û divê padîşah wele divê ava derket. Ê divê demekî qismetê te avan bû. Tişt nawe destvet were ber qonaxa padîşê û ez ê bi qasî giraniya wî ez ê zêr û bidim te. Ez ê sozê xwe bînim cî. Ez ê sozê xwe bînim cî. Evet. Dive sibe da û wî hestûyê xwe digirû dere ber derê padîşê, dê padîşa me ez hatim û dê temam kerem ke û digire û teraziyê datîne û wî hestû dixe alîkî teraziyê û aliyê dijî kesê zêra datîne û kesekî datîne û ew hestû ranabe û dudiya datîne ranabe, sisiya datîne ranabe, çara, pênca datîne ranabe û ser kefê teraziyê tije dike ranabe. Allah Allah! Padîşah dibêje eceba hikmetê viya çi ye? Divê hela herin alîm û bîlgîna bêjin hela bira werin va çi hikmetê viya ye? Û tên ez serê we zêde neşînim û divê alîm û bîlgîn tên alîm kî digre û wî hestûyê digre wa încelemiş dike û dîsa ew jî eyn wer zêra datîne û datîne û datîne û datîne û vî kefê ranake. Allah Allah. Û digre dîsa încelemiş dike, digre wa zêra dide alî û kulmekî ax û di şûna wa zêra da hestû datîne alîkî wî jî datîne alîkî û mêze dike ew hestûya û ew ew kulmek ax wî hestû rakir. Hmm, divê temam padîşahim, divê min hikmeta viya dît. Divê hikmeta viya Divê padîşahan divê va hestûyê çav e. Hestûyê çav divê tu bi tund dinyayê jî bidî têr nabe. Divê ancax we ancax kulmekî ax û vî çavê têr bike û ji wê belêkî ku yek rehmet dike seyda digire kulmekî ax awa davê ser wî ewkê û divê cara bo tu têr bibî. Divê te ji vê dinyayê têr nebûyî. Tu ji dinyayê têr nebûyî. Aş te çek ax. Ba axa te têr bike. Mala te ava. Bimîne di xweşiyê de. Xwedê ji we razî be mala ava be.